Silav û rêz, peyamekê kurt bû eşîrên devera Barzan, bû birayek me li devera Barzan, taybetî Dûlemerî, Mizîrî, Berojî, ev heft eşîrên devera Barzan, Gerdîne û heta Dîmayîkê. Ezîzet min, birayet min, xwişket min. Ez dê van du sê roja ev tiştê li Sûriyê çêbî ku hikûmeta Cûlanî yan ya Şerî çûyne deverên Elewiya û qetl û amek li ser hemiya kirî bi hîceta layengirên diktator Beşar Esedî. Helbet li vêre tiştekê gelekê giring hate diyarkirinê. Ew heqda beramber Beşar Esedî hey hemî li xelkê Elewî derxist. Xelkê Elewî hemî tawanbar nîne, xelkê Elewî hemî li gel Beşar Esedî nebû. Lê me dît nêzîkî 400 kesên sivîlên medenî hatine kuştinê li nav Elewiya de. Taban Sûriyê ev tişte gelek zeq bû. Yê divê tola xwe ji Beşar Esedî veket yê çîta Elewiya. Wek me gotî Elewî beşekê kêm li gel Beşar Esedî bûn, belku Sunne gelek li jî li gel bûn. Sunne li gel bûn, Kurd li gel bûn, gelek kesê dî li gel bûn, gelek tevê dî li Durzî li gel bûn, Mesîhî li gel bûn, bes çê xelkê divê tûlet xweş Beşarî veke Beşarê revî û ew Elewiyê li gel wî hemî hêrane li wêrê, ew xelkê li gel wî hemî hêrane li wêrê, yê çend tûlê xweş Elewiya vedikin. Bije ev xale ez hez kem bû birayet me yê Barzan, devera Barzan bêjim. Ev binemale ya bi navê van heft eşîretên devera Barzan ya zulmê diket, ya gendeliyê diket, ya tawana beramber xelkê diket, ya her tiştekê kirêt û xirab beramber vê miletî diket. Bi navê Barzaniya, bi navê devera Barzan. Em hemî dizanîn evên nêzîkî hewa, em ev kesên nêzîkî hewa li gel hewa kar dikin ku hemî devera Barzan li gel vê malê nîne. Belku beşekê li gel, beşê herê mezin gel van tawanên vê binemalê nîne. Beşê herê mezin yê mistefîd nîne, beşê herê mezin milyoner nîne, beşê herê mezin bîret neftê nînin, beşê herê mezin kuştin gel xelkê nekiriye, tehdayê xelkê nekiriye. Bes evayê hewa bi xwe ve girêdan. Hîn baş bizanin, ev binemaya li ser hukmî namînît. Dê rojekê wek Beşar Esedî revin û çin û dê hewa hênet destê xelkê Kurdistanê de. Mixabin xelkê me yê Kurdistanê wisa hizir diket, Bahra pêtir bi taybetî Silêmaniyê, taybetî li Hewlêrê û beşekê mezin jî li Dihokê ku hema Barzanî hemî zengîn in, Barzanî hemî teedayê dikin, Barzanî hemî kuştinê gel xelkê dikin, bes ev rastî nîne. Vîca ev binemala dê revî û dê hewa hête tepê xelkê de û dê xelk tûlê xwe ji hewa veket. Dê tûlê xwe ji xelkê hejarê Barzan veket. Û ev e metirsiyeka mezin e li ser hewa. Ev e zûra metirsiye. Baş guha xwe bidenê. Xelkê devera Barzan. Mesûd û kuret xwe dê revin û çin û dê hewa hênit lepê xelkê da. Dê xelkê tûlet xwe şawa veket. Vê de hîn rêkên vî tiştî bigirin, dahîn vî tiştî nehêlin. Dîtina min û ez nesîheteka birayînî li hewa dikim. Û ez ricayê ji hewa dikim. Helbestê xwe wergirin, xwe diyar kin ku hîn li gel vê binemalê nîn û fi'len jî hemî li gel nînin. Fi'len jî hemî beşdarî va tawana nînin. Dê boçî sibehê ev e çin û dê hîn kevne lepê xelkê de û dê xelkê tûlet xwe şawa veket, zarokê te vekujît, jinê te vekujît, xişkê te vekujît, pîremêrê te vekujît. Yani malê te hewa talan kir, malê te hewa herivî. Çan û ke em ê dibînin çi bi serê Elewiya tînin? Ew ê bi serê Elewiya tînin ew micrim in ha, ew jî DAIŞ bûn, ew jî ew jî ew jî ew jî îrhabî ne. Bes em nizanin Kurdistanê dê kî hêtin dîvara. Em nizanin dê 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 helwestê xelkê çi bît beramber devera Barzan. Belku hema hemiya wekî Mesûdî Kuretî hisêb bikin. Bêja Nesîheta min, amojgariya min bû xelkê devera Barzan ew e. Peywendiyên xwe xurt bikin bi wan kesayetiyên devera Barzan ew ên dijî vê binemalê. Kesayetiyên devera Barzanê teyn ên hemî jî zanin kî ne ku ne li gel Mesûdî ne. Peyvanê xwe gel we xurt kin û bêjinê em hemî dê bîne êk dest û dê beraeta xwe ji vê binemalê dên. Peywendiyê bi hizbên din siyasî bikin. Çi bi nihênî û çi bi eşkerayî. Bêjinê me çi peywendî li gel van nîne. Peywendî xwe li gel kesanên diyarê Kurdistanê bikin û bêjinê em di berî înc vê binemalê. Eger sibehê tiştek çêbû me çi peywendî bi tawanê vê binemalê ve nîne. Dê hîn biçî xwe kene qurbanî xeletiyên vê binemalê û hewa çi tawanek ne. Hêvî dikim şewa, hêvî dikim. Baş hizrê xwe li ser vê xalê bikin. Hêvî dikim rihspiyên devera Barzan, aqildarên devera Barzan ser vê xalê birawestin. Ser vê xalê baş birawestin. Nebine qurbaniyên binemalê ku ew binemal eger dijî hewa nebît bi haweyî çinekiriye. Hîn hemî heres û sayiq in, hîn hemî feqîr û hejar in. Yanî ewa bi hewa hatiye kirinê kêmtirî tişt e. Bes xelk wisa nabînît. Ew jî hewl didin wisa xwe nîşan bidin ku Mesûd Barzanî yanî devera Barzan. Mesûd Barzanî yanî heft eşîretên devera Barzan. Eve nerast ye, eve heqîqet nîne, eve direw e. Bes erkê hewa ew e ku hîn vî tiştî bidene diyarkirinê, erkê hewa ew e ku hîn peywendiyê xwe xurt bikin. Gel kesayetiyên devera Barzan ew ê nûket opozisyonê de, ew ê nûket dijî Mesûd Barzanî, ew ê nûket dijî siyaseta Mesûd Barzanî. Hîn gel wa jî nekin, herin gel hizbê dî bikin, herin gel xelkê dî bikin. Xwe diyar kin ku hîn gel van micrima nînin, hîn gel van tawana nînin. Ev zûra giring e. Dê rojek hêt, dê vê vîdeoyê dubare kim, dê rojek hêt dibêjin ax me çi kir. Vêca hêşta neqewmî helwêstê xwe diyar kin, hêşta neqewmî xwe diyar kin, bêjin em gelvanî in. Peywendiyê xwe li gel hemiya çêkin. Peywendiyê bila nihênî jî bin, bila nihênî jî bin. Hîn zanin kî li derve, hîn zanin kî dewr û berê hewa ye. Hizbê tey li dewr û berê hewa, hizbê tey li Kurdistanê, kesayetiyê di Barzanê tey li Kurdistanê, li dervê Kurdistanê peywendiyê pê bikin û bêjinê ku em ne li gel vê binemalê ne, herekekê bikin, her ne dev şêxê xwe te rasteqîne, ne şêxê sexte, her ne dev şêxê xwe te rasteqîne û bêjinê me çi peywendî li gel vê binemalê nîne û hewl bidin karekî bikin, tiştekî bikin ku hîn rojekê de nebine qurbaniya xeletiyet Mesûdî kuret Mesûdî. Ev zora giring e. Ha dê biçî kure te, biçî kiça te bîte qurbanî bo xeletiya kurekê Mesûdî. Ku wî malê vî miletiyê bi xwe birî, ku wî te'deya li vî miletî kirî. Vêca hîn xwe ji van tiştan rizgar kin û hewl bidin kar bikin ser. Ez dubare û sê bare û çar bare dibêjim. Hesaba xwe bikin, guhurînê bi rê be. Bila hîn jî wek elewiya li hewa nehêt li Sûriyê, bihêt nav kevin tar û hişka xelk bisojît û bikujît û û xûliyê pê wergirt. Ez gel vî karî nîm ew li gel elewiya hate kirinê. Ew cerîme bû, ew tawan bû. Sibehê li gel hewa jî bihête kirinê ez êkemîn kesî bê dîfa'ê şewe kem. Çimku ez heqîqeta hewa zanim, hîn ne li gel vê binemalê ne. Bes Muşkîle ew hewa bêdengiya hilbijartî. Hewa bêdengiya hilbijartî. Ev bêdengiya hewa delaletê razîbûnê ye. Vêca qebîl nekin û rabine ser xwe bêjin û peywendiya bikin û têkeliya dirust kin û gel kesayetiyên Barzan ew ê li derveyî Barzan, şêxê tewet heqîqî li Barzan heyn herin bêjina wan, bêjinê me nebêt em jî bibîne elewiyên duwê wekî Sûriyê. Hêvîdar im peyamê min. Bi canîgaya xwe bidenê û bi girîngî werbigirin, min ji bo berjewendî û misleheta hewe ye, ez zanim hîn xelkekê hejar in, ez zanim hîn xelkekin hewe çi eleqe bi va tawanê di Mesûd Barzanî ve nîne. Bihara pêtir ji hewe. Hîn xelkên hejar in hemiyê biharê û çine va çiya bû kengiroka bû, bû giyayekî, bû tiştekî da jiyana xwe birêve bibin û ew jî ser bîret naftê. Dubare dibêjim hewa xelkê devera Barzan, eşîretên devera Barzan, ew heft eşîretên devera Barzan. Xwe rizgar kin, xwe ji van tawanên van çepela rizgar kin ji ber ku hîn tawan vanînin. Hewa eleqet pê ve nîne. Spasî hewa dikim û bimînin di xêr û xweşiya de.